Devleta Türk li Efrîn'e dagirkirî bi hevkariya hêzên Avrupî û Herêmê metingehan ava dike. Türkiye'nin kuzeyine toplam 240 bin konut inşa edilecek. Konutların hepsini Katar işbirliği ile yapacak. Katar devlet fonu yapacak bu 240 bin konutu. Toplam 1 milyon kişi bu evlere yerleştirilecek. Evler Vegera bi zoreye penaberin Suriye u bi cehkirina çetayan li Herêmên dibin dagirkeriya Türkiye'de berdevam e. Divan politikayên guhertina demografiya Efrînê de Almanya pêşengiyê ji dewletên Avrupayê re dike. Pêşengên hêzên Herêma Kendavê jî Kuveyt û Qeter in. Bi projeya di navbera Tirkiye û Qeterê de tê plankirin ku 240 hazar avahiyên li metingehên dagirkeriyê bên ava kirin. Ev proje ji aliyê fona pêşketinê yê Qeterê ve tê finansekirin. Herî dawî bi navê Heyva Sola Qeterê li Bakurê Sûriyeyê 13 metingeh hatin ava kirin. Divan metingehan de wezedetirî 7000 kesên ji çete û malbatên wan bi cih bikin. Li hejmarên metingehan ale Efrînê ji van hejmaran zêdetir e. Li gor daneyên berdest rêxistina mafê mirovana Efrîn Sûriyê li Efrînê zêdetirî 40 metingeh hatin ava kirin. Wekî mînak li gundekî Kurdan Elbabê metingehekî ji 143 beşan pêkte hat ava kirin. Livan metingehan malbatên ji herêmên Xuta, Dera, Edlibê, Ezaz û Babê ên Sûriyeyê û malbatên Filistînî hatine bicihkirin. Endamê rêxistina mafê mirovana Efrîn Sûriyeyê İbrahim Şêxo vekildarî dagirkeriya li Efrînê dibêje bi alîkariya rêxistinên Qeterî û Hîvanî demografiya herêmê tê guhertin. İbrahim Şêxo dibêje gelê Sûriyeyê li ser axa xwe hatiye koçberkirin û welatê wan hatiye dagirkirin. Eger armanca Kuveyt û Qeterê alîkarî be, çima demografiya van herêman diguherîne? Belê, İbrahim Şêxo xwe dikşîne ser guhertina demografiyê. Li dagirkeriya Tirk bi propagandaya vegerandina Sûriyeyan li metîngehan hesabên cuda dike. Destlata HKP MHP bi rêya maşikên xwe Mît û Sedatê li herêmê van deveran vediguherîne navendê çeteyan. Hevseroka Konseyera Vera KCK Besi Ozat di hevpeyvîna xwe ya dawî de wiha balê dikşîne ser politîkayên qirêj ên dewleta Tirk. Êrişên li dijî Rojava didomin. Êrişî qadên xizmetguzariyê, qadên jiyanê, cihên kar û bar û avahiyan giştî dike. Ev hemû sûçên şer û qirkirinê ne. Demografiya cihên li Rojava dagir dike diguherîne. Bi zimanê Tirkî perwerde dide. Li her derê valî tayîn kir, Efrîn, Serêkaniyê, Girêsepê îlhaq kir. Di çapemeniyê de jî derket, li Efrînê perwerdeya şerê taybet didin çeteyan. Li Efrînê dibistana leşkeriya taybet vekirine û li wir perwerdeya pisporiya şer didin çeteyan.